Deşta bi ber gelê têkoşer hûn bi xêr hatin, ser seran ser çeva hatin. Ew rengê azadiyê, ew xemla berxwedana ew qas ji we hatiye wê her hebin. Erdogan bibîze dengek li vê qadê bilind dibe, vê denge baş bibîze, guhdar bike, bibêje êdî bes e, deng ji te re tune. Ev pergal 100 sal e hebûna xwe li ser tunekirina Kurdan ava kiriye. Hing jî ji bona destkeftiyên Kurdan têk bibe li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê operasyonan pêk tîne. Bi qayûman, bi zindankirina siyasetmedarên Kurd, bi girtina binçavkirina rojnamevanan, nivîskaran, ronakbînan dixwaze denge Kurdan bibire. Lê em Kurd neviyê Şêx Seîdên nemirin. Em Kurd neviyê Seyid Riza ne. Em tu caran li ber ve çok nadin. Di zindanan heya serê çiyan berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Ev dirûşmeyek me jî heye, xweşik e, ê bi Kurdî ye. Li hemû cîhanê belav bûye û bi her zimanî jî tê aftin. Lê bi zimanê Kurdî hîn xweşiktir e. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Ez qurbana zimanê we bim Riha û çi qas xweşik in. Ew kesek heye, ew kesek heye, ez naxwazim navê wê bêjim. Bi rastî hebûna wî di qadê siyasetê de jî ew qas ne girîng e. Got, ew bajarek heye, ew bajarek ku navê wê Amed tune ye. Amed Spor jî tune ye. Lê Riha va qad dibêje ku Kurd jî heye, Kurdistan jî heye. Ew kulîlka dilê me hemû Kurdan Amed jî heye, Amed Spor jî heye. Hûn ê vê rastê qebûl bikin, hûn ê vê rastê qebûl bikin, hûn neçar in. Me Kurdan rêkeftinek ava kir. Rêkeftina Azadiyê û Demokrasiya Kurdistan. Û em min dara keskê de em geşt hevdê ji bona ku em Partiya Çep em di meclisê xurtir bikin em dixebitin. Ev tiştekî girîng e ji bona mafê Kurdan. Lê tiştek din girîng jî heye. Ev jî ve îttifaqê dibe ku em mayînde bikin, em xurt bikin, bikin yekitiya Kurdan. Ev jî girîng e. Çima? Ji bona ku Kurd azad bibe, Kurdistan çê bibe, yekitiya Kurda mecbur e. Bijî yekitiya Kurda, bijî Kurdistan.